Navenda Nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş. Gudarên hêja îro 13 Gulanê 2024 Duşeme li Brukselê saet 15 li Amedê jî saet 16 ye. Em ê nûçeyê vê dawiyê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li kolanên Sûriyeyê vexwendina çalakiyên ji bo cejna ziman li Amedê di pêşengiya Komeleya Lêkolînên Çand û Zimanên Mezopotamya MEDERê de partiyên siyasî û rêxistinên sivîl ên civakî di çarçoveya 15 Gulanê roja cejna zimanê Kurdî de li qada Şêx Seîd belavok belav kirin. Polîsên ku girse dorpêç kirine nehiştin belavok werin belavkirin. Polîsan ji bo astengkirina belavokan jî gotinên girêdayî tecrîda li Îmraliyê wekî hincet nîşan dan. Girseya bertek nîşanî astengkirinê da rewşa protesto kir. Girse ji dorpêça polîsan derket, şêniyên bajar vexwendin çalakiyên pîrozbahiyên cejna zimanê kurdî. Hevserokê MEDER'ê Remzî Ezîzoglû got, Duê li Komeleya Çandê ya Dîcle de bernameyeke wan hebe û çalakiyên wan berdewam bikin. Hevberdevka Komîsyona Ziman û Çandê ya dem Partiyê Cemîle Tûrhalli jî astengiya weke bêtehemulî nirxand, got, Çalakiya me hate qedexekirin, heke zimanê me qedexe be gelê me jî qedexe ye. Armanca me azadiya zimanê gelê me ye, em her derê veguherînin zimanê kurdî. Girse piştî daxuyaniyê li kolanên Sûrê meş li dar xist û bi devkî welatî vexwendin çalakiyên cejna ziman di meşê de stran hatin gotin û dirûşmên Zimanê me rûmeta me ye, bê ziman jiyan nabe hatin berzkirin. Zimanê xwe derkevin, em li her derê, li her wextê, li her derê bi zimanê xwe biaxivin, li kurdî xwedî derkevin. Kurdî serbilindiya me ye, rûmeta me ye, jiyana me ye. Her dem Kurdî, her dem Kurdî, her dem Kurdî, her dem Kurdî. Berê li çar aliyan jî çar aliyên Kurdistanê û deverên din jî ji cejna ziman Pazê Gulanê tê pîrozkirin ji aliyê Kurdistaniyan ve Saziya Ziman û Perwerdeya Civaka Demokratîk ya Şengalê jî li dibistana Xerbat Qewala bi daxuyaniyekê cejna zimanê Kurdî pîroz kir li ser navê saziyê daxuyanî ji aliyê mamosteya zimanê Kurdî Xalida Şengalî ve hate dayîn. Civakê ye. Ziman hebûn û nasnamaya civakê ye. Dema mijar dibe çand û ziman, bingehê civakê tê têgehiştin. Ji ber ku tu civak bê ziman û çand nabe. Ziman, zimanê mirov heqîqeta mirov ye. Ji bo wê berpirsyariya me hemûyan ew e ku em li ziman û çanda xwe xwedî derbikevin. Ziman çalakiyeke a mirovî a bingehîn e. Ji ber em bi zimanê xwe binivîsin, bixwînin û biaxivin, wê demê em ê çand û zimanê xwe nas bikin. Ziman, stûnda bingehîn a civakê ye. Ji bo wê pêwîst e hemû rojên me rojên zimanê me be. Panzey Gulanê ji bona wergêra kurdî û zimanê kurdî rojeke taybet e. Careke din em weke Saziya Perwerdê, Civaka Demokratîk a Şengalê vê rojê pîroz dikin û em dibêjin em hebûn û nasnamaya xwe biparêzin. Saziya Perwerdeyê Civaka Demokratîk a Şengalê. Sezai Temelî got tecrîd û şer didome, lewma aştî û tesarruf jî nabe. Alîkarê Koma Dem Partî Sezai Temelî li meclîsê têkildarî mijarên di rojevê de axivî. Got, Her pakêta darazê ya nehemîn serdestiya hiqûqê biparêze wê bibe gaveke nû û bêedaletiyê ji holê rake. Temelî diyar kir ku di pakêta darazê de hiqûq gerdûnî nabînin. Got, Heke hûn dixwazin gavekê bavêjin, divê hûn aştiya civakî, aştiya siyasî, îktîsadî li ber çavan bigirin. Pêdiviya Tirkiyê bi aştiyê heye. Nuqteya sifir ya siyasî xwe dispêre 25 sal berê xwe dispêre sala 1999. Xwe dispêre rewşa îstîsnayî ya li Girava Îmrali. Lewma heta ku hûn xwe ji vê nuqteyê sifirê rizgar nekin, heta ku hûn tecrîdê bi dawî nekin û Birêz Ocalan dîsa muxatab nebînin, wê li Tirkiyê aştiya siyasî ne mimkun be. Dema mirov li tevahiya qanûnên li Tirkiyê dinêre, mirov dibîne ku li gorî Birêz Ocalan hatine amadekirin. Ji bo pirsgirêka Kurd bi rêyên demokratîk neyê çareserkirin, tişta ji destê we tê hûn dikin. Gelo di rewşeke wiha de avakirina welatekî demokratîk û destûreke bingehîn pêkan e? Bêguman ne pêkan e. Di berdewamî Temellî bal kişand ser doza Kobanê jî û got bendewariya raya giştî, civak û her kesî xwedî wijdan ew e ku tevahiya girtiyan bêne berdan û divê dadgerî bi wesayeta siyasî rizgar bibe. Eger hûn her roj ji Amedê balafiran rakin û Bakurê Kurdistanê, Bakurê Iraqê û Rojava bombardiman bikin, hûn nikarin krîza aborî, krîza siyasî û civakî çareser bikin. Aştî teserûf e. Ev welat ji bo aştiyê amade ye. 31 Adarê de jî gelên li Tirkiyê ev mesaj dan, Hûn nikarin ji vê teserûfê birevin. Parlamentera Wanê Gulcan Kaçmaz Sayit û Parlamentera Antalya Saruhan Oluç ên dem Partiyê ji bo hin hevdîtinan çûn paytexta Awusturya Viyanayê. Parlamenteran li vê derê civîna gel li dar xist. Gulcan bal kişand ser tecrîda giran a li ser Rêber Apo. Em bêjin ewa tecrîd ne aliyê hiqûkî we tê gotin, ne ahlaqî ye ne jî vîjdanî ye. Em her tim vê tînin ziman lê girêdayî vê tecrîdê jî dîsa 38 mehe mixabin ne gel malbat e ne gel parêzaran qet hevdîtin nehatiye pêkanîn. Me vekîlê parlamentoyê me serlêdanek kir ji bo tecrîdê me pirs kir. Bersivê dane me gotine ser Birêz Ocalan tecrîd tune. Em jî bêjin erê ew Êdî tecrîd nîne çunkî tecrîdê boriyê lê ew tişta hîn vê derê derînan wa derînandî holê. Tirkî bêjin ya mutlaq iletişimsizlik hali. Çima ser Birêz Ocalan ew tecrîd tê meşandin? Çunkî fikr û ramanê Birêz Ocalan ji bo aşitiyê, ji bo wekheviyê paradîgmayê lêrînandiye holê. Em berê xwe dane Rojava, gelê Rojavayê çand her gel zimanê xwe, çanda xwe, nasnama xwe û dîwayekê demokratîk û aştiyane bê çareserkirin. Hevalê me yê girtîgehê grevek dest pê kirin, çalakiyê dest pê kir. Ewa 168 roj e ew grev berdewam dike. Lê tu zane heya şarê. Keşe û melayan jî got bi saya serokatî hevgirtina olan çêbûye. Keşe û melayên li Qamişlo anîn ziman ku bi felsefeya Rêber Ocalan li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê hevgirtina olan pêk hatiye. Fikr û felsefa serokatî tu dinarê ban dike bi jiyana hevbeş û got bi erebî dibêjin el-ayşul muşterek yanî biratiya gela, biratiya ola. Ji bo vê yekê gelek rêbaz ji miletê xwe re û ji hemû mileta re danîn. Yek ji wan rêbazê wî nerînê wî olî. Lê bêguman serokatî Serok Abdullah Ocalan li temamê ola temaşe kir û temam jî xwendin û nerînê wî temam jî me jî bihîstine û me xwandine yanî tu nerê derbasî tevayî ola bûye. Dema ku gotina wî ji dil derdikeve, dikeve dilê xelkê de, dikeve dilê guhdara de. Em destê biratiyê bidin hevdu, em destê hizkirinê bidin hevdu, em wek ku pêxember dibêje em weke laşekî bin. Heke deverek ji wî laşî êş bike vê tê de an bitare, can temam ji bo wê şiyar dimîne û ditare. Ji bo vê yekê em dibêjin ev welat welatê me ye. Her yekê ji dehma xwe de, her yekê bi arkê xwe rabe ku em vî welatî ji dijmina biparêzin. Encamnameya Sêmîn Kongreya Îslama Demokratîk jî diyar bû. Kongreya Îslama Demokratîk ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê duh 12 Gulanê bi ber beşdarbûna 450 delegeyî kongreya xwe ya sêyemîn pêk anî bi dirûşma Îctîhad û nûbûn dergehên çareseriya pirsgirêkên li Rojhilata Navîn e li Navenda Çand û Hunera Mihemed Şêxo ya li Qamişlo pêk hat. Kongreya Îslama Demokratîk bi daxuyaniyekê encamname eşkere kir, hate diyarkirin li gorî hevpeymana civakî ya Rêveberiya Xweser, û qanûnên Meclîsa Ol û Baweriyan rêziknameya nû ya Kongreyê hate erêkirin. Di encamnameyê de hat destnîşankirin ku Evîn El Hecî û Mele Mihemed El Xerzanî wek hevserokên Kongra Îslama Demokratîk hatin hilbijartin. Hat gotin ji bo Meclîsa Rêveberiya Giştî ya Kongra Îslama Demokratîk jî 25 kes hatin hilbijartin û 15 endamên din ji bo komîteyên navendî, îdarî û rêxistinî hatine hilbijartin. Bi vê yekê hejmara endamên Meclîsa Rêveber ya Giştî dibe 41. Di encamnameyê de plansaziya dema bê ya Kongra Îslama Demokratîk jî hate eşkerekirin. Li gor vê di nava sê mehên pêş de wê xebatên avakirina meclîsên bajar, bajarok û kantonan were domandin. Bi armanca pêşxistina aliyê bîrdozî û belavkirina têgeha Îslama Demokratîk, eleqeya bi komîteyên lêkolîn, perwerde û ragihandinê wê were xurtkirin, dewreyên perwerdeyê ji bo endamên kongreyê werin birêxistinkirin, Her wiha yek ji plansaziyan jî pêşxistina têkiliyên dîplomatîk bi saziyên olî yên cîhanê re ye. Çûn serdana şîna Rêber Soydan. Rêber Soydan doh li Girtîgeha Tîpa F bi ewlekariya bilind ya Wanê bi awayekî guman jiyana xwe ji dest da. Cenazeyê wî li cihê wî yê ji dayikbûnê li Goristana Asrî ya bajargeha Gevera Colemêrgê bi tevlêbûna sedan kesan hate veşartin û şîn hate dayîn. Îro rêxistinên Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan dem Partî, Partiya Herêmên Demokratîk, DBP, ên navçeya Gevera Colemêrgê, Dayikên Aştiyê, Hevşaredar û endamên meclîsê bi girseyê çûn serdana şîna Rêber Soydan. Di serdanê de sersaxî ji malbata wî re hate xwestin. Parêzer Destîna got dadgehên cezayê yên nû, IGK, mafên girtiyan binpê dikin. Wezareta Dadê di çileyê 2021 de navendên çavdêrî û dabeşkirinê û rêziknameya derbarê nirxandina hikûmxweran xist meriyetê. Piştî ev rêzikname xistin meriyetê, lijneyên çavdêrî û îdarî, IGK, hatin avakirin. Endamên vê lijneyê ji dozgerên girtîgehê, midûrê girtîgehê, memûrê îdarî, tabîbê girtîgehê, psîkiyatrîst, psîkolog û serwîsa alîkariya psîkososyal, mamoste û sergardiyanan pêk tê. Derbarê girtiyên ku cezayê wan teqez bûne de raporên halê baş heye an tune ye amade dikin. Li gor raporên amade dikin biryara girtî berdin an jî bernedin didin. Piştî ev lijne hatin avakirin gelek girtî li gel cezayê wan qediya jî dîsa cezayê girtîgehê sê meh, şeş meh an jî saleke dirêj û gelek caran jî ev dubare bi awayekî dubare didin wan. Li gorî rapor û daneyên ÎHAD'ê di navbera salên 2021, 23 de herî kêm 384 girtî bi hinceta halê baş tune ye cezayê wan ji aliyê vê lijneyê ve hatiye dirêjkirin. Rêxistinên hiqûqê vê rewşê wekî dubare cezakirina girtiyan pênase dikin. Endama Komîsyona Girtîgehan ya Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê, OHD, ya Stenbolê parêzer Destîna Yildiz got piştî IGK hatin vekirin bi taybetî ceza li girtiyên ku cezayê muebeta giran xwarine. dibirin û berdana wan asteng dikin lê li gor biryarên DMME'yê girtiyên ku cezayê muebeta giran xwarine jî xwedî rêgeza mafê hêviyê ne. Divê van girtiyan piştî demekê derxin lijneyê û halê baş bidin girtiyan û wan serbest berdin lê mixabin ev li Tirkiyeyê li dijî pêşniyara Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropa girtiyan bêtir ceza dikin. Ev lijne bi temamî berdana girtiyan asteng dikin û biryarên polîtîk didin. Bi piranî poşmaniyê li girtiyan ferz dikin. Destîna bi bîr xist ku divê lijne ji kesê serbixwe û adil pêk bê û biryarên serbixwe bide lê ev lijne biryarên kêfî dide li şûna rê li pêşiya binpêkirina mafan bigirin bêhtir mafên girtiyan binpê dikin. Berdana girtiyê nexweş Dijwar Nesrî Îsmaîl sê Sal in ku tê paşxistin. Dijwar Nesîr 30 sal in girtiye di nava sê salan de berdana wî heft caran hatiye li paşxistin. Niha li girtîgeha Afyonqarahisar hejmar yek e û di nava 384 kesan de herî zêde berdana wî hatiye paşxistin. Parlamenterê dem Partiyê Mêrsînê Alî Bozan da zanîn midûrê girtîgeha Afyonqarahisar bi kesî re tev digere. Û derbarê wî de pêşnûmepirsek pêşkêşî Serokatiya Meclîsê kir û xwest bersiv were dayîn bê çima Lijneya Çavdêrî û Îdareya Berdana Dijwar Nesrî asteng dike. Elî Bozan di pêşnûmeya xwe de got, Dijwar Nesrî Îsmaîl pêncî Îlona 2021 cezayê lê hatiye birîn temam kiriye li şûna were berdan Bi biryara Lijneya Çavdêrî û Îdarî berdana wî tê lipaşxistin û di nava 384 kesan de herî zêde berdana wî hatiye lipaşxistin. Midûrê girtîgehê meseleyê şexsî dike li beramberî berdana dijwar dibe asteng. Dijwar di 27 Sibata 2024 an de ji parêzeran re gotiye berdana wî ya bi şert taloqê 12 Adarê hatiye kirin. Hê jî dernexistine pêşberî lijneyê û midûrê girtîgehê çûye odeyê û bi devkî weke ku gefan lê bixwe jê re gotiye ew wî bernadin. 12 Adarê ji bo şeş mehan berdana heta 12 Îlona 2014 li paş xistine. Li Hatayê bajarê konteynerê di bin avê de ma. Di erdhejên şeşê Sibatê de ziyana mezin gihîştibû Hatayê û bajar hê jî nehatiye avakirin. Doh li bajar baraneke zêde bariya rê li ber lehiyê vekir. Ji ber vê barana zêde ava rûbaran rabû û lehî çêbûn. Gelek deverên bajar di bin avê de mane. Bajarê konteyneran ê mexdûrên erdhejê lê dimînin jî di bin avê de man. Ji ber barîna zêde li Zoma Çokekê ya navçeya Dortyolê jî hezaz çêbû û riya Zomê hatiye girtin. Di heman demê de li taxa Ozerlî riya li ser rûbar hilweşiyaye. Ji ber rewşa giran ya li bajêr li tevahiya dibistanên navçeyên Antakya û Defne betlanê hate ragihandin. Gudanija gundekî Minbicê ji serê sibê ve tê topbarankirin. Artêşa Tirk a dagirker di heta van kêliyan jî gundê Catê yê bakurê rojhilatê bajarê Minbicê topbaran dike. Piraniya wan topan li qadên sivîlan heta niha 13 guleyan heywan li gund ketine. Guleyên hewanan li gund ketine û tu windahiyên canî hate ragihandin ku çênebûne. Her wiha di encama êrişa dewleta Tirk de li vê derê li Minbicê 200 hektar erdê çandiniyê 3000 darên zeytûnê şewitîn. Fatma El Mihemedeya ji gundê Kawikliyê êrîş êrîşa li ser deverên sivîl û erdên welatiyan şermezar kir got, Ji ber êrîşên dewleta Tirk agir bi zeviyên me ketin, şewata li gundê Girhok dest pê kir, biravî gundê Îlan Yalnî bû. Her kes bi traktorê xwe berê xwe dan cihê şewatê lê nekarîn xwe nêz bikin û rez û darên zeytûnê, zeviyên ceh, genim û nîska tev şewitîn. Wefa El Ehmed ya ji gundê Îlanê jî got, Şewat bû sedema karesatekê. Xaniyên me tejî duman bûn û bandor li nexweş nexweşên me jî kir. Nexweş me rabûn nekarîn nefes bigirin. Şewatên niha wiha ji bo malên nêzî cihên çandiniyê ne ne metirsîdar in ji ber dewleta Tirk her dem zeviyên me topbaran dike. Xelkê Menbicê got, dewleta Tirk bi êrîş û topbarana xwe dixwaze gel koçber bike. Iraqê got heta sihê tirmehê wê kampên koçberan bi temamî werin valakirin. Berdevkê Wezareta Koçberan ya Iraqê Elî Ebas Cîhangîr ragihand bi şêweyekî berfireh wê alîkariyê bidin koçberên li kampan û got erka sereke ya wezareta me valakirina kampên koçberên Li Herêma Kurdistanê ye. Em dixwazin heta beriya sîhê tirmehê hemû kampan vala bikin. Elî Ebas da zanîn ku ew naxwazin penaberan bi zorê li kampan bigirin û got, Em dixwazin hemû koçber vegerin cih û warê xwe û ji bo vê jî em ê destekê bidin wan. Wê Parlamentoya Iraqê jî ji bo hilbijartina serokekî nû kom bibe. Serokatiya Parlamenoya Iraqê bi daxuyaniyeke nivîskî ragihand wê 18 Gulanê Parlamentoya Iraqê ji bo hilbijartina serokekî nû ji bo Parlamentoya Iraqê bê cem hev. Parlamenterê Iraqê Karwan Yarweysî jî got ku wê Salim Îsawî û Mehmûd Meşhidanî ji bo serokatiya parlamentoyê bikevin pêşbirkê. Û nûçeya dawî li Katalonya Partiya Sosyalîst bû yekemîn. Di helîma xweser ya Katalonya Îspanyayê de hilbijartin çêbû. Di hilbijartinan de Serokatiya Wezîrê Tenduristiyê berê Salvador Illa de Partiya Sosyalîst ya Katalan bû yekemîn partî di hilbijartinê de ji 135 kursiyên parlamentoyê 42 yê ji wan bi dest xist. Salvador Illa piştî hilbijartinê nirxandina li Katalonya serdemeke nû dest pê dike kir. Lê belê ev hejmar bi tena serê xwe têrî avakirina hikûmetê nake. Ji bo Partiya Sosyalîst karibe hikûmetê ava bike divê xwe bigihîne 68 kursiyan û ji bo vê yekê jî hewce ye ku bi ERC û partiyên din ên çepgir re koalîsyonê ava bike. Merûçeyên saet pazdan pêşkêş kirin em spas dikin ji bo guhdariya we di xweşê de bimînin.